Niha jî di derbarê mijarê de endamê Komîteya Koçberên Serêkaniyê Mihemed Haco bi me re amade ye. Mihemed dema te xweş be. Em ji bûyera herî dawî dest pê bikin. Bi vî awayî koçberên Serêkaniyên ku ji bo demeke kurt çûn Serêkaniyê ku mal û milkên xwe bibînin ji bo vegera bi ewle. Bi vî awayî dîtin ku mal û milkên wan hatiye hilweşandin, hatiye wêrankirin ji alê çekdaran û çeteyên dewleta Tirk ve. Ev wêrankirina malan ku heta niha jî dewam dike, gelek caran bang hatiye kirin ku ev yek raweste lê hîna jî dewam dike û vê çawa dibînin? Belê dema te û hemû temaşevanê Ronahî TV baş be. Weke te jî amaje bi wê yekê kir, piştî heft salan ji dagirkeriya bajarê Serêkanî ji aliyê dewleta Tirk û çetên bi wê ve, yanî ev geşedanên dawiyê li ser xaka Rojavayê Kurdistanê hinek guhertin bi xwe re anîn. Di nava wan guhertinan de pêkanîna peymana 29 Çileyê de ku di xala sereke di vê peymanê de vegera hemû koçberên Efrîn, Serêkanî û Girê Spî bû. Ana rewşa Serêkaniyê piştî vê peymanê û hevkirina di navbera Hêza Sûriya Demokratîk û Hikûmeta Demkî a Sûriyê hinek em bêjin hinekî rewş yasî bû, yasayî bû ku xelk bikaribe biçin serdana bajarê Serêkaniyê bikin, mal û milkê xwe bibînin. Ev rê hate vekirin yanî. Ez dikarim bibêjim êdî yanî xelk hema dikarim bêjin ji heyva Adarê de xelkê Serêkaniyê ku heft salan malên xwe nedîtibûn piştî ku em bêjin hinek rê hatin vekirin berê xwe dana bajarê xwe. Yên ku gund destpêkê rastî jî xelkê me ê gundan çûn piştî wê jî ê di nava bajêr de çûn. Yanî rastî dema ku çûn malê xwe dîtin, gundê xwe dîtin Tişta ku wan bi çavê xwe dîtin, yanî ji wan re hey dihate gotin ku xaniyê we bi temamî hatiye hilweşandin, tişt jê hatine dizîtine. Lê tim civaka me vî rengê haniye, dema ku tişt mirov bi çavê xwe dibîne bêtir bawerî dike. Ew kesane çûn bi çavê xwe dîtin, yanî malê wan bi temamî hatiye dizîtine. Çi li gundan be, ne tenê bajar. Li gundan dibin, li taxên bajarê serê kaniyê dibin. Yê kanibû rastî jî bidîzatane dizîne, yanî tiştê ku bi wan re hatiye hilkirin, yên ku kanibû bi erebê xwe bibirane birine, yên ku nebirine jî temamî yan şewitandine yan jî şikenandine. Yanî ez nimûne bidim gelek dîmen hatin û heta kanala Ronahî TV jî weşandin. Cih tiştên ku nikanin weke em bêjin seramîk in, bilat in, dîwar e nikanin bi xwe re bibin, çi kirine? Rûxandine yan jî mayînek tê de teqane yan jî şewitandine. Yanî hovetiyekî bi vî rengê hanê Cara yekem mirov li cîhanê dibîne ye. Heta vê derecê heft sal in hûn di nava xaniyên xelkê serê kanî de we jiyan dikin. Heft sal in we ev bajar xêra wê, bêra wê hemû tiştê we we birin. We xelk temamî tiştê wê we dizîn yanî. Çima vê hovetiya hanê dema hûn derdikevin yanî nehiştin heta mirov ji wan re bibêje gelo ev însan li van heft salan di van xaniyê xelkê de jiyan kirine. Bi rastî jî dîmen têne Ji nava bajarê Serê Kaniyê tu dibêje weke Kobanî ez wê dikarim rasterast bêjim weke Kobanî çawa 2014 û 15 de şerê DAIŞ'ê de 80% hate hilweşandin îro ro di hundir bajarê Serê Kaniyê de bi temamî binasaziya Serê Kaniyê nemaye yanî ku bajar ji nû ve bê aktîfkirin ji nû ve bazara wê bê çêkirin ji nû ve xelkê wê bikaribe xaniyê xwe ji nû ve saz bike yanî tiştekî Di hundir serê kanî de nehiştine yanî. Vê hovetiyê hanê xelkê me dema vedigerin dibînin wê çawa bikine yanî. Her wekî komîte jî me belge jî kir, me ji bo raya giştî jî da parvekirin. Çima heta niha hikûmeta demkî xwe li ber li beramberî vê yekê bêdeng dibîne yanî. Ber çavê wan yanî di bendên hacizê wan ên kontrolê ne dema yekî ji serê kaniyê derdikevin ev ên ku hûn dizanin piştî guhertinên ku çêdibû hinek erebên hewirdor ji nava serê kaniyê derketin yanî hejmarekî pir mezin derketin. Dema ku derdikevin bi erebên xwe li ser hacizê wan ango bendên kontrolê derbas dibine, di pêş çavê wan qaşo emnil'am e, qaşo çekdarên wan in, li pêş çavê wan in deriyê wan birine, tiştên wan birine. Nabêjin gelo hûn derine ev deriyê kê hûn dibine yanî. Ma mimkun e ev ê kesê ku hatin serê kanê bi derî hatin heta bi derî herin. Yanî ji bo jî li pêşa çavê wan dibine, ew ji xwe bêdeng dikine yanî. Ev serê çend heyvan e em em Wê belgeyê ji bo him dezgehên ragihandinê hatin parvekirin, him jî ji bo em bêjin saziyên pêwîndar ên hiqûqnas re hatin parvekirin. Zextê li hikûmeta Sûriyê a demkî dikin. Heta niha ti gavekî erênî li ser erdê neavêtiye ji bo ku rê li ber van kiryarên şewatê bigire. Heta ez dikarim vê jî bêjim heta do jî heta do derengiya şevê jî li taxa Ronahî ku piraniya vê taxê ji xelkê me yê Kurd pêk tê. Mala yekî bi temamî şewitandine yanî. Şewitandine û çûne jî yanî dûxwe. Çi deriyê tiştê birine wî nebirine jî şewitandine yanî. Heta vê kiryara hanê heta vê weşana zindî de jî ew çekdarên ku hundir serê kaniyê de mane, malbatên wan mane, hîn jî heta niha vê yekê pêk tînin. Ruxmê ku ez dikarim vê yekê bêjim, her çixwasî dereng jî mabû, di heştê Nîsanê de, heştê meha çara de biryarek ji aliyê Meclisa Serêkanî hate derxistin, ew jî piştî zextên ku ji aliyê me weke komîte ji bo hikûmetê hate kirin, biryarek hate derxistin ku kesên ku Serêkaniyê derkevin pêwîst e kaxezekî ji Meclisa Serêkaniyê bibin. Lê ruxmê wê jî ev biryar hate derxistin jî heta niha ti kes pabendiyê pê nake û çi çavdêrî komîteyek tune ye ku rastî jî rê li ber va diziya ku li hundir serê kaniyê çê dibe şewat û teqîna malan ku yê ku taybet jî yên xelkê Kurd yanî yên ku em bêjin Kurdan li taxên Kurdan li gundên Kurdan pêk tên yanî ji xwe sê gundên Êzîdiya hene di nava bajarê Serêkanî ew gund bi temamî hatiye rakirine û şewitandine jî yanî bi vê rengê hanê heta weşana zindî de jî ez dikarim bêjim gavên erênî ji aliyê hikûmeta demkî û hîn meclisa wê de kê nehatiye avêtin ji bo ku rê li ber va diziya ku hundir Serêkaniyê têne kirin xelkê me jî û em weke komîte her bang dikin ku rê li ber vê tiştî bigirin lê mixabin Hikûmeta demkî li pêş çavê wê ev tişt pêk tê û xwe bêdeng dike yanî. Belê. Niha bi devê şahidan û bi devê koçberên ku çû serê kaniyê jî û dîtin ku heta niha tevî tê gotin çeteyên dewleta Tirk ji bajêr derketine lê dibêjin heta niha jî çekdar û çeteyên biyanî li bajarê serê kaniyê bi cih bûne. Serçeteyên dewleta Tirk jî malên şîniyan didin kirê, desteser kiriye û dide kirê. Li milekî din jî gefa çekdaran derketiye holê ku ji xwediyê xaniyan ê resen dibêje ku em xaniyê we hilneweşînin, xera nekin, divê hûn pênc heta 6000 dolarî bidin me ku xaniyê we weke xwe bimîne. Ev xanî yê van resenan e, yên van koçberan e. Îro tên îstixlalkirin, gef li tê wan xwarin. Çima ev kesên ku wilo dikin nayên cezakirin ji aliyê hikûmeta demkî ve? Mamê yekê yekser dikarin bibêjin ev tiştê ku hundir serê kaniyê çêdibe ne ji ber xwe ve ye. Yanî ne kesên ku vî karî jî dikin kesên wan birê ve dibin hene yanî avê rastî jî mirov dibe aşkere bêje. Çi destê dewleta Tirkiyê dibe, çi destê heta hikûmeta demkî a Sûrî jî heye yanî tê de. Ev xaniyên ku weke te got yanî Hinek xanî hene hîn jî ji ber ku ew tê re jiyan dikine. Ji ber ku ew tê re jiyan dikine hîn şibakê wên, pencerê wên, deriyê wê hîn mane. Dema telîfonê lê didin zanin xwediyê malê kî ye, dibêjin va em di mala te de ne, dibe ku em ji mala te derkevin, lê ji bo ku tu wer mala xwe, pencerê xwe, deriyê xwe bibînî pêwîst e tu pera ji min re bişînî. Perê çixwasî herî kêm herî kêm 3000 dolar dixwaze. Hetanî herî yanî hesebê em bêjin çawa li gorî rewşa malê dîmine. Heger malekî wisa pir baş be heta 10,000 dolar ji wê malbatê dixwazin ku ji bo tiştê te bê parastin dibe tu pera bişînî. Yanî hate pere şand, ha tiştê te hate dizîtin jî wek hev e. Yanî di encamê de zihniyet hişmendiya wan ev e. Dixwazin heta derkevin jî kesên ku werin jî bira ji wêran wêrankirî yanî bajarkî wêrankirî ye tu ji nû ve dikê dest pê bikî. Vê hişmendiya hanê ez bawer dikim yanî dewleta yanî dewleta Tirkî heta hikûmeta Sûriya demkî bi wan re ne yanî yekî xelkekî me serê kanî ciwanekî me serê kanî yani hinek malbatê me vegeriyan bi me re pêwendî kir çünkü rojane têkilî me bi wan re hene got dema em çûn serê kaniyê li taxa Zorava bû mala wî derbasî wê dekê bûn mala xwe got malbatekî Dêrezorê li wê dekê rûçe kesekî ji Dêrezorê ye yani ji bo keman e jî yani Dêrezorê gotiye ez ev xaniyê min e gotiye Çi xaniyê te ji kure? Min xaniyê te kiriye. Çawa te kiriye? Dibê va kiriye, kaxezekî jî çê kiriye. Ne wî ne xwediyê xaniyê yê resen kurd e. Ne haya wî jî heye çawa ye? Dibê wela min 2020an xaniyê te kiriye, ev qas hezar dolar min kiriye. Ev derê qaşo meclisekî bajêr heye. Meclisekî bajarê Serê Kanî heye. Diçe serdana wê meclisê jî dike. Dibê hal û mersela min vî rengî haniye. Ê serokê meclis jê re dibêje dibe tu pera bidî. Yanî dibe tu pera bidî ji bo ku ev kes derkeve. Yanî tu kesekî hundir serê kaniyê tune ku xelk berê xwe bide vê merselê çareser bike. Berê xwe dide hikûmetê jî hikûmet dibê nûnerê me li wir hene. Nûnerê wan jî dibêje pera bide. Yanî ji bo wê jî çima dema em dibêjin ku ev yek bi pîlanek hatiye kirin, ev yek bi pîlana hikûmeta demkî a Sûriyê û him jî dewleta Tirkiyê pêk tê, Ji ber ku em li ser erdê gavên wan dibîne. Yanî heta hikûmet û asayîşa wê emnil ama wê dekê dibêjin her wê deka pera bidin. Ji bo ku ev kes ji mala te derkeve. Vê rengê hanê jî mirov dikane bibêje rastî jî ev ev çi planekî qirêj li ser civaka me yê Kurdî. Heft sal in di nava zor û zehmetiyê xelkê me jiyan dike, di nava çadiran de, di nava kampan de, hemû di nava dibistanan de. 36 dibistanên me di taxa yanî di bajarê Hesekê de hemû koçberên me tê de rûniştine. Ev koçber bê cî û bê war di nava zor û zehmetiyekê de jiyan kirine. Gelo wê vegerên wê pera ji kur bîne, te ev perê ji wan dixwazê qaşo ku ev koçberê me yê serê kaniyê yanî ji wan were ku di hemû di vêla de rûniştine, di ciya de rûniştine heta me 6000 dolar, 10000 dolar, 8000 dolar ji wan dixwazine. Xelkê me yê serê kaniyê feqîrane yanî perîşan bûne kiriya xanî tune dest wan tune nikanin sed dolarî 50 dolarî bidin ku kiriya xwe yê xanî bidin. Ev çekdar û malbatên ku çetan li hundir bajarê serê kaniyê dagir kirine 3000 û 4000 dolar ji xelkê me dixwazine. Bi çi mafî, bi çi yasayî, bi çi heqî tu bi vê yekê didê? Hîn jî behsa hikûmeteke întîqalî tê kirin, hîn jî behsa edaleteke edaletê di hundir Sûriyeyê tê kirin. Bi çi hovetî vê rengê hanê ev yek tê kirin jî. Ji bo wê jî em wekî Komîta Koçberê Serêkaniyê ji bona vê rûreşiya wan û ev binpêkirinên ku hundir Serêkaniyê de dikin, em rojane civînên me him Belgekirina van mijaran em tim vê dosekê esas û bingeh ji xwe re dibînin û em ji xelkê re dibêjin kerem bikin binerin ev rastiya hikûmeta demkî a ku hundir serê kanî de ev hovetî û sûcan li hemberî xelkê sivîl pêk tînin yanî. Belê niha ev binpêkirin ne tenê di derheqê koçberên serê kaniyê derbasdar e. Me dî koçberê Efrînê jî dema vegeriyan cih û warên xwe dîtin ku Malên wan hatiye talankirin, hatiye dizîn. Wan jî gotin êdî qaşo vegera bi ewle ye lê em vedigerin em malê xwe wêrankirî dibînin. Misogerkirina vegera bi ewle ji bo koçberên Serêkaniyê, Girê Spî û hem jî ê Efrînê wê çawa pêk bê û divê hikûmeta demkî taybet ji bo vê xala wêrankirin û talankirinê û binpêkirinên mafên mirovan çawa kar û xebat bide meşandin. Yanî hikûmeta demkî a Sûriyeyê rastî jî vê mijara dosya koçberan pir sistî dibîne. Heta mijarekî bingehîn ji xwe re nagire dest. Yanî ne tenê di mijara koçberan de heta hin mijarên mirovahî weke kaxezekê siyasî li hemberî rêveberiya xweser yan ku hêzên Sûriya Demokratîk pêk tîne em vê yekê dibînin û şahidê wê tiştî ne jî. Ez vê yekê bêjim di şanda em wekî Komîta Koçberê Serêkanî çend civînê me ji bo şandên hikûmeta Sûriye yê ku qaş û berpirs in ji bo pêkanîna peymana 29ê çileyê ku pêk hatî pêk bînin. Me bi wan re civîn çêkir û em bi hev rûniştin. Yek ji wan mesin ev min ji wan re got yanî xaniyê min hundir serê kaniyê de mala min di roja şerê serê kaniyê de piştî wê teqandin û bendozer anîn va vîdeo hene dîmen hene min nîşanî wan kir. Min got va ez dixwazim vegerim va ez mesela yekî muwatinekî Sûrî me ez muwatinekî Kurd im dixwazim vegerim nava bajarê xwe min tu ne çekdar im jî yanî xebatên sivîl em dikine ji min re got ji me re a deng ji cem min hene gefên li wê rekê xwarine dibêjin heger tu vegerî me ciyê mala te temamî rakiriye em ê gora te di mala te de çêkine. Me ji hikûmeta şanda hikûmetê me got ev deng heye û kesê vî dengî jî şandine berpirsê hêzên ewlekariya hundirîn a serê kaniyê ye û ev dîmen e. Yanî em ne tişta wisa hema dibêjin. Kerem bike vî rengî hanê. Ji me re aşkere gotin got wellahî heta niha em wekî hikûmeta demkî di hundir serê kanî de ne xwedî biryar in. Yanî wê rast cara yekem wisa îtîrafê kivî ku em ne xwedî biryarên. Me hind em nih derbasî serê kaniyê bûne hetanî ku em van çekdaran bidin alîkî ev çekdarê hundir serê kanî de hetanî biryara xwe ji Tirkiyê digirin. Yanî rasta rast me xwest ku em vê gotinê ji wan bibîsin. Çimkî her dem em me gotiye di ragihandinê de jî me gotiye, me gotiye heta niha jî hundir serê kanî û Girê Spî ferman û tevgera û civata saziyên sivîl Tirkiyê bi rê ve dibe. Her çendî dewleta Tirkiyê dibêje min karmendên xwe sivîl derxistine lê Tirkiyê rasterast heta niha serê kanî bi rê ve dibe. Ji bo jî yanî heta Mistefa Ebdî ev şandên wan hatîn vê dekê wan bi xwe jî gotin yanî heta niha jî ti kontrola me di hundir serê kanî de 100% tune ye gavên ku em biavêjin em ê hewl bidine saziya hemû têxine destê xwe ji bo ku rê li ber van binpêkirinên di hundir serê kanî de çêr bin em bigirin yanî. Ji bo vê ev ev mijarên hikûmeta demkî a Sûriyê her tim vê mijarê behsê dike dibe yek yekparbûna axa Sûriyê ye û em dixwazin Sûriye giş bi yek be, yek sîstem be lê dema ku jê re dibêje va li serê kanî Tirkiye heye. Alên Tirkiyê heta niha di hundir serê kaniyê de hene, zimanê Tirkiyê heta niha di hundir serê, perên Tirkiyê heta niha di serê kaniyê de hene. Hîn jî kesên Tirkiyê hene, şandên Tirkiyê bêyî ku riya xwe li parêzgeha Hesekê xîn, bêyî ku riya xwe li Şamê xînin, di deriyê sînor derbasî serê kaniyê dibin. Mane serê kanî bajarekî biçûk e, li gorî zagonên dewleta şandên hikûmeta dibe berî her tiştî herî paytexta wî bajarî, wî dewletî. Çawa ev şand Berpirsên Orfayê yên Ruhayê rasterast ji xwe re derûn û tên di hundir serê kaniyê de ka hûn li kur in, hûn çi karî dikine? Dibêjin ev mijar em ê piştre çareser bikin. Yanî dema ku dibe mijar Tirkiye piştre dixwazin çareser bikin. Ema dema ku dibe mijar Kurd û Bakur û Rojhilatê Sûriye û mafê koçberan û xelkê koçberan, xaniyê koçberan dibêjin evana em ê gav bi gav çareser bikin. Ji bo jî hikûmeta Sûriyê vê mijarê siyasî ji xwe re girtiye dest. Mijara weke ez wê aşkere bêjim çawa mijara esîran, Yên ku şervanên me heta niha dîl ketine destê wan de ye, hem zexteke siyasî li hemberî Rêveberiya Xweser û Hêzên Sûriya Demokratîk bi kar tîne ji bo ku tawîzan li hemberî wê bê kirin, mijara koçberan jî û xelkê Serêkanî û Efrîn û Girê Spî jî wê jî li hemberî Hêzên Sûriya Demokratîk û Rêveberiya Xweser zextê bi kar tîne ji bo ku tawîza bêne dayîn ku xelkê me bi stûyê xwar vegerên bajarê xwe yanî ev jî ne mumkin e bê kirin yanî. Yanî ne mumkin e heft salên nava zor û zehmetiyê de me derbas kir ji bo ku em rojekê vegerem serbilindî vegerin ne ku em stûyê xwe ji bo van çekdarên ku ne nas in ka ji kur in, ji kur hatine, ji kîjan bajarî ne bajar bi rê ve dibine yanî ne ne mirov in yanî gefan li me dixwine bi dîmen gefan dixwine dibê heger ev xelk vere em ê serê wan şerjêkine yanî Weke çawa ku daiş li Reqayê di çi dibêjin çargoşeyan got dewara Naîm serê xelkê şerjê dikir li wê dekê danîn ê me jî dibêjin xelkê serê kanî kurd ku vegerin em ê li dewara Til Helafê jê re dibêjin em ê serê we şerjê kin em ê li we vir deynine. Aşkere vê gefan li me dixwine. Yanî em ê bi çi rengî heta niha hikûmeta demkî a Sûriyê vê dosyehanê pir sistî dibîne û ew jî berjewendiya xwe heye û destê dewleta Tirkî di vê mijarê de rasterast em dibînine yanî. Belê. Niha ev sistbûna hikûmeta demkî di mijara vegera koçberan de taybet baweriyê çawa tekez dike, nebaweriya ku bi xwe re tîne taybet niha te jî da diyarkirin dibêje serweriya me yan jî em nikarin tehekumê bi çekdarên di serê kaniyê de bikin ji ber ku heta niha jî biryarên xwe an jî telîmatê xwe ji alê dewleta Tirk ve dibin ji lewra Ev yek wê nebaweriyeke çawa di nava civakê de bide avakirin ji alê hikûmeta demkî ku êdî ev biryarên ku derdixîne yan jî dibêje ez îro ve gerek bi ewle bikim, dibêje ez ê nizam çawa bikim ama li ser erdê nayê xuyakirin. Bi vî awayî hûn vê yekê çawa dinirxînin? Yanî ez bawer dikim Tu ji kê pirs bikî, bi taybet jî xelkên Rojavayê Kurdistanê, bê heta çiqas astî tu baweriyê bi vê hikûmeta demkî tînî, qas ji serê derziyê jî em hikûme yanî hema ji min de bigire hemû kes bawerî pê nayne. Çinkî kiryanên wê hene. Tiştên ku li ser erdê pêk anînî hene yanî qet tu li vê dekê peymana pê re datînî li pişt re pişta te dide yanî tişta ku li Dêr Haflê çêbû Mane xiyanetê li hemberî Hêzên Sûriya Demokratîk kirin. Mane bi vî rengê hanî ba gelo dikanibûn ewqas esîl bigirtane. Yanî li te re peymanê dît datîne, bi te re rûdine ema li paş te jî li te dixîne. Ez ê çawa baweriya xwe vê hikûmeta demkî a Sûriyê bîne? Rast e zextên dewletên navdewletî hene li ser Kurdan û li ser meselên koçberan hene yanî yanî zext li ser hikûmeta Sûriyê jî heye ku vê dosya çareser bike. Lê heta serê derzê jî me em baweriya xwe pê naynin yanî. A ji me re wê dibêjin ez te re bê yanî civînan de me re rûdine dibê ma çi astengî li pêşiya we heye hûn çima venagerin serê kaniyê. Me got ev e va ji me re vê rengê dibêjin ê dibêjin ev ên ku berê di nava rêveberiya xweser de kar kirî bira destpêkê venegerin. Ê ma xelkê serê kanî bi temamî hema ez dikarim bê ev ê koçber bi temamî zêdeyî 70,000 însan koçber bûye yên ku me navê wan qeyd kirine bi temamî kar û xebat li hemberî rêveberiya yanî heger ne giştî jî bin zêdetirî çelî çel hezarî jî Xelkê me yên ku saziyên sivîl de yê kar kirine di rêveberiya xweser de. Wê kî vegere? Hûn kî dixwazin vegerînin yanî? Dibe heger ey ku rêveberiya xweser re kar kirî dibe zû zû venegerin yanî. Çi sûc kiriye yanî? Min rêveberiyekî ku bajêr e rêveberiya me ye me kar kiriye, me bajarê xwe bi rêve biriye. Me sazî û dezgehên xwe yê hundir bajarê Serê Kaniyê de bi rêve biriye. Çima ev sûceke heger min kar kiribe ez venegerim? Çima evê DAIŞ re kar kirine evê ku sûc kirine hundir Serê Kaniyê de mafê wan heye ku li wir jiyan bikin? Ema yê ku şerê DAIŞ kirine mafê wî tune ye vegere serê kanî. Yanî bi çi rê û rêbazan hikûmeta demkî vi cana tiştên pir ecêb mayî ji me re dixwazin. Yanî di civînan de hevdîtinên ku çê dibin rastî jî pir tiştên ecêb dibêjin. Yanî em em van daxwazên wan jî ne mumkun e pêk bînin. Yanî ew dixwazin vegere yanî dibêjin va temam va rê vebû û ji xwe re her kes mala xwe rak û here. Gelo ev ev meclisa di hundir serê kaniyê de çareseriya wê çi ye, çarenûsa wê çi ye? Me Emnil Ama qaşo ku ew ji xwe re dibêjin Emnil Am kî ne, çi ne, ev ê wan bi rê ve dibin. Ya mudîr mentîqan serê kaniyê kî ye? Ji kur hatiye ye? Ne ji serê kaniyê ne vane. Berpirsên perwerdê ne ji serê kaniyê ne. Vane ki çawa ne wê ez ê biçim bajarê xwe vana min birêve bibin. Mana qaşo rêveberîkê xwecihî dibe bê avakirin. Bê xwe rêveberîkê xwecihî ne mimkun e xelkê me vegerên yanî. Ji bo jî em baweriya xwe bi vê hikûmet û saziyê ku ana hundir bajarê serê kaniyê de ava kirin em baweriya me qet pê nayê. Ji hetanî ku van saziyên xwe Em wekî xelkên Serêkanî bi hemû pêkhateyên xwe, me negotiye hemû Serêkanî dibe Kurd bi rê ve bibin. Çi ku pêkhateyên di hundir bajarê Serêkaniyê de beriya şerê Serêkaniyê 2019 çawa hemû pêkhatî ji bajarê xwe bi rê ve dibirin, dibe bi wê şêwazî jî xelk vegere yanî saziyê xwe ava bikin, meclîsa xwe ava bikin ji hemû pêkhatiyan, rêveberên yanî hêzên xwe yê asayîşê ya Emnil Am jê re dibêjin ava bikin jî. Bi vê rengê hanê xelk dikane vegere. Yanî bi çend ez vê dixwazim bêjim, beriya demekê dibe ku we jî dîtibû, temaşevan jî dizanin, Merwan El Elî tena xwe çû serê kaniyê û dema ku hundir çû serê kaniyê çend erebe bi xwe re birin û çend esker bi xwe re birin û ne nasin ka ewana kî ne. Xwestin diayetekî, provagandekî vî rengê hanê çêbikin bibêjin va em li wir in, va emniyet hate çêkirin û dekerem bikin vegerin. Ya ji te re bê heta do jî di taxa Ronahî de mala Kurdan şewitandin yanî. Bi çi rengî yanî tenê wisa şerekî ragihandinê dikin va em derbas bûne vegerin bawerî xelk nayne yanî. Anha em wek weke Komîta Koçberê Serê Kaniyê û heger kî jî ji xelkê re bibêje kerem bikin kesî ku qet jî eleqa wî bi siyasetê tune ye bê kerem bikin dibêjin hetanî asayîşa me venegere em em baweriya xwe bi vê hikûmetê naynin dibe asayîşa me li wê dekê be dibe xelkê me me bi rê ve bibe dibe meclîsa me me bi rê ve bibe ji bo ku em vegerîn yanî bi çend erebeyên derbasî Serê Kaniyê bûne Bi çend kesên ku ji xwe re nuh serêkanî bi rê ve birine û eyar kirine, em nayên xapandin. Yanî ev siyaseta hanê me li Efrînê dît heta niha kiryarên ku li hemberî xelkê me pêk tînin çawa ne? Yanî ciwanên Kurd heta niha têne girtine. Tu bi Kurdî diaxivî tu tê girtine. Tu sembolekî Kurdî radikî tu tê girtine. Bi çi mafî, bi çi rê, bi çi damanatê em ê bikaribin xelkê xwe vegerîne? Ji bo wê jî bawerî bi vê hikûmetê naye. Û em her civînên xwe de bi kîjan şandê dibe em dibêjin. Em wekî Komîta Koçberê Serîkanê ez dixwazim wê ana jî bêjim. Îro du civînê me hat yanî du civînê me hatin derxistin. Civînek dawiyê jî bû li Qamişlo û civîna anha li Hesekê hevalên me hîn di nav de ne ji bo mijara vegera em bi çi dosye û şert û mercên ku cara berê hûn dizanin civînekî me bi şanda hikûmetê re çêbû me hinek şert û merc li pêşiya wan danîn. Civîna îro jî Heta niha hevalên me di civînê de ne, em ê di dawiyê de jî wê yekê aşkere bikin gelo em gihaştin çi armancê yanî tiştê ku em dixwazin em li venagerîn yanî hetanê ku ev emnil ama ku ew dibêjin ku yekî Humsî aniye yekî Der'î aniye yekî Idlibî aniye di serê kaniyê de em venagerin yanî hetanê ku rêveberiya wê ji derve anîbe em venagerin yanî ev tiştên ku me gotiye pêk neyê ne mimkun e em vegerin yanî heta vê yekê jî mafekî me heye me aşkere ji hikûmetê re got me got em tawîza dixwazin. Wekî xelkê Serîkan em em ê tawîza bixwazin çunkî me em malê me şewitîne, em koçber bûne. Çima hûn ê tawîza bidin ê ê ev ê hindir bajarê Serêkanî de. Ji bo jî ev hikûmeta demkî a Sûriyê di şanda xwe de hinek kaxeza siyasî bi kar tîne. Çi dibêjin ez dixwazim wê ji bo temaşevana bi zelalî bibêjim. Dibêjin pêwîst e ev ên ku di hindir Serêkanî de malê wan jî dibe hûn jê derkevin. Ma kê mala wan girtiye? Ê ez were ta Hesekê hemû taxa Xiwêran nas dikin, Hey Zuhûr nas dikin, Ezîziyê nas dikin. Tu biçi ji kurdekî re bêjî here di mala wî kesî de belaş rûne jî naçe rûnane. Çimkî ne mumkun e li wê dekî rûne. Emnî li wê dekî mentîqê tune ye li di van taxên ku ez zêde behsê dikim di hundir serê Hesekê de diyar in yanî. Evana malê wan tu kesî negirtîne. Kesî mala wan jî nedizîtiye. Rehet rehet dikarin vegerin malê xwe. Çima venagerin? Na, dibêjin bira mala wan ji weke avahiyekî nû ji wan re lêkî, wisa ji xaliyekî sor ji wan re lêkî, wan derbasî malê wan bike. Ê me jî wekî xelkê serê kaniyê jî hema herin di bin konekî de li wêrekî li mala xwe rûnîn. Yanî bi çi edaletê, bi çi heqê ev hikûmeta demkî û hîn jî ji me re dibêjin em hikûmet in, pêwîst e hûn baweriya xwe bi me bînin. Yanî tiştekî pir ecêb û susret dixwazin ji me yanî. Belê, rastî jî kiryarên dijî mirovahiyê ne. Hem gotinên hikûmeta demkî hem jî pratîka wan li ser erdê nayê qebûlkirin. Ji alê van koçberan Serêkaniyê Efrînê û yên Girê Spî taybet daxwazên koçberên Serêkaniyê te jî behsa civîna îro Komîteya Koçberên Serêkaniyê ku li bajarê Hesekê û li Qamişlo li dar xistibû. Niha di encama herî dawî li gorî agahiyên berdestê we û encama civîna ku bi dawî bû li bajarê Qamişlo jî Hûn ê belgeyekî çawa amade bikin, pêşkêşî kê bikin ji bo ku ev daxwazên we bi cih bên? Daxwazê koçberên Serêkaniyê niha di vê demê de bi çi rengî ye? Piştî ku ew kirinên li dijî mirovahiyê derheqê mal û milkên wan pêk hatin hem jî bi derbasbûna hêzên ewlekariyê, Emn el-Am ya girêdayî hikûmeta demkî. Ana yek ji bo encamê civîna ya Hesekê hîn hevalê me di civînê de ne saet di du civîna me yanî li wê dekê hatibû çêkirin. Ya ma Hesek ya Qamişlo civîneke ji bo mijara mirovî bû yanî ev dezgeh û û rêxistinên çawa bikaribe dema ku koçber vegerin bi wan re bibin alîkar ev mijar me nîqaş kir. Yanî anha halê hazir dixwazim wê bêjim plana yekê ev e ku ê ku gundewarên Til Temir Wê Zurganê ev wekî xetên cebhê dihatin naskirin. Di sala 2019 de piştî Serêkanî hate dagirkirin ev xet hene gund hene xelkê wê koçber bûn. Li ku rûniştine? Li kampa Weşokanê rûniştine, li kampa Serêkaniyê rûniştine û li hinek merkezên em bêjin navendên yên koçberan, dibistanên yanî li Hesekê bi cih bûne. Gava yekem me ev nav ew jî hatine tomarkirine dibe em ku vê yekê xelkê wê gundan vegerînin. Ev jî pir demeke pir nêzîk di rojan de wê pêk were, dibe li heftiya pêş me de ev yek pêk were yanî. Ema ji bo koçberê serê kaniyê jî me got hinekî ji daxwazê me hene. Yanî daxwazê me mersere me got haciz in yanî dibe ku ji navbera Til Temir û heta Hesek serê kaniyê bendekî kontrolê heger hebe ew benda kontrolê jî dibe muşterek be. Yanî çawa ez bêjim wisa hevpar be di navbera hêzên asayîşê û di navbera Emnil Amê yê ku ew dibêjin girêdayî me ye. Ya dinê jî yanî ev bendekî kontrolê hebe hema ne her kesekî bixwaze kî bigire bi sûcekî bi tihmekî yanî ana wê dekê ez ve kî vedigere sûcê wî cihaz e ha dibe tu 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 bi rêveberiya xweser e tu bi qesedê re ye yanî wî digirin û davêjine zindanê û çarenûsa wî kesî ne diyar e yanî ji bo jî me me got yanî heger hacizek hebe dibe muşterek be. Ev haciz ne muşterek be, ne mumkun e kurdekî serê kanî yan jî kesekî serê kanî bikaribe rehet rehet vegere. Wan jî got, yanî wan jî got û him jî em bêjin heval Siyamed Efrînî jî di civînê de ev yek tekîd kir ku wê tenê yek haciz hebe, wê ew haciz jî muşterek be û ewlehiya bajarê serê kaniyê dibe bi temamî radestî em bêjin hêzên ewlekariya a Hesekê bê kirin. Çunkî weke cografî, weke erdnîgarî serê kaniyê girêdayî parêzgeha Hesekê ye. Çi biryarên Hesekê weke aliyê emnî, aliyê siyasî, aliyê xizmetguzariyê çi ji Hesekê bê derxistin dibe li hundir serê kanî jî ev yek pêk were. Serê kanî ne dewletekî li hal e. Serê kanî ne perçekî ji Tirkiyeyê heta bikaribe bi tena serê xwe û li gor kêfa xwe çekdaran wê dekê bi cî bike û Vî rengî hanê tev bigere. Ez bar dikim ev tiştê ku me me xwestine hikûmetê wan jî got yanî ev yek wê pêk were. Ji xwe ew tiştê ku me gotin jî yanî rê vebûn riya di navbera Serê Kaniyê û em bibêjin Hesekê vebû lê heta niha çûn hatin tune ye çunkî mayîn pir hene. Ew çekdarên ku ew gund dagir kiribûn ew komên çekdar wê dekê bûn hema li ku du gav meşiyane mayîn çandine. Xeterî heye ev tîmên Pispor, tîmên endezyariyê ev zêdeyî heyvekê ye yanî zêdeyî çend heftan e vê yekê kar dike û gelek zehmetiya dikişînin yanî ji ber ku her derê mayîn çandine û riya di navbera Dirbêsî û Serêkaniyê de jî du ferîq hene di wan riyan kar dikine ku ev rê bi temamî vebin ji bona ku em gava yekem ji gundên Serêkaniyê dest pê bikin û piştre em xelkê xwe yê Serêkaniyê vegerînin lê weke me got şert ku xelkê vê Serêkaniyê Bi xwe bi xwe xwe birêve bibe. Em wê dibêjin yanî wekî Komîta Koçberê Serêkanî wekî xelkê Serêkanî. Vegera me yê Serêkaniyê jî wê ne wateya ku tekoşîna me wê bi dawî bibe yan jî berxwedana me wê bi dawî bibe. Na. Em heta vegerin di hundir Serêkaniyê de ji bo ku em xwedî îrade bin, ji bo ku em xwe xwe birêve bibin wê tekoşîn û berxwedana me berdewam bibe. Yanî em nehê em rê nadin tu kesî ku werin li hundir Serêkaniyê fermana li me bike yan ku komkojiyan jî destdirêjiyê li pêş çavê me li zarokên me, li kesên derdora me bikin yanî. Ji bo jî xelkê Serêkaniyê û hemû xelkê koçber biryar daye ku heta em vegerin jî nayê mana ku tekoşîn berxwedan bi dawî dibe, em ji êdî merheleyekî nû tê jiyan kirin. Ji bo jî anha ez dibêjim xelkê me yê Serêkaniyê bira hêviyê xwe pir hebin, mijarekî pir kin maye di encamê civîna îro wê ji bo ragihandinê wê ji bo raya giştî wê bê parvekirine û tiştên erênî ye. Tiştê ku heta niha pêwendiya me jî heye tiştên erênî wê tiştê ku me xwestiye wê pêk were di hundir civînê de di hundir Serêkaniyê de jî. Belê, weke Komîteya Koçberên Serêkaniyê bangê we ji bo vegera bi ewleya koçberan bê çî rengî ye? Taybet di demeke zû de ku hikûmeta demkî vê yekê pêk bîne û li gorî agahiyên li ber destê we heta niha çend malbatên koçberên Serêkaniyê navê xwe qeyd kirine ji bo vegera mal û milkên xwe. Ana ji bo qeydkirina navên Serêkaniyê hinekî zehmet e. Rojane xelk me re tewasil dike, hevdîtin çêdibin. Yên ku xwe nikan meselen ez bibêjim gelek xelkê me Serêkanî ne tenê li herêma Cizîrê hene. Gelek kes li Kobanî hene. Nikanin werin vê dekê. Rojane bi me re telîfonê lê didin, em navê wan jî qeyd dikin. Yên hene yanî geleka hîn navê xwe tomar nekiriye. Em ji bo jî weke komîte em nikarin bibêjin yanî em zan zêdeyî 70,000 kesî hatiye tomarkirine. Lê texmînê me heye ku hejmar zêdetir be ji ber ku me got rêjeyekî pir mezin li herêma Kobanî hîn xwe nese tomar nekirine. Ev mijar tomarkirine heta roja vegerê jî wê bê tomarkirine. Bê navber wê ev yek bê yanî tomarkirin û berdewamkirina wê yekê jî heta niha li meclisên hindir Hesekê û yên di hindir kampan de berdewam e yanî. Ya dinê jî yanî tiştê ku me ji hikûmeta Sûriyê em dibêjin heger dixwaze rûpelekî nû veke, heger dixwaze rastî jî cidî ye di vê mijara Serêkaniyê û mijara koçberan de dibe bi hemû pêkhateyên Serêkaniyê rûne û van lîstikên ku dixwaze car canan himberî em bêjin eşîretên Serêkaniyê bi kar bîne û xwepêşandana li dar bixîne û gefan li me bixwin, eva xizmeta tu kesî nake yanî ne xizmeta me dike, ne xizmeta hikûmeta Sûriyê dike, ne xizmeta tu aliyekî nake, tenê yên ku dixwazin Sûriye ber bi aloziyekî pir mezin bibin xizmeta wan dike jî. Em na em li hemberî vê yekê dibêjin weke Komîteya Koçberê Serêkanî me beyanek jî derxist, me daxuyaniyekî xwe jî da. Em li dijî xîtaba kerahiyê a ku em bêjin li hemberî kîn û nefretên taîfî têne kirin. Berava jî wê em dibêjin jiyanekî hevbeş em em bidin avakirin di hindir Serêkaniyê de. Ji xencî jiyana hevbeş, ji xencî jiyaneke bi azad û bi rûmet ti bedîlek tune ye ku em bixwazin û em yanî ser wê esasê jî ku em vegerên yanî ji bo wê kar pê kirin yanî kar ji bo vê mijaran hanê têne kirin û tiştên me xwestî gelekî pêk hatine lê henekî kar ez bixwazim wê ji bo diriya televîzyona Ronahî TV ji xelkê me re bêjim bira tu kes mijara Serêkaniyê nexe mijarekî partîbûnê bira nexin xizmeta encûmenên xwe xizmetên xwe ez bibêjim Yanî wekî komîte em wek komîteyekî serbixwe ne ji bo hemû xelkê Serêkaniyê çêbûne. Gelek kesên we televîzyona Ronahî jî we şopan we dîtin ku hinek kes çûn Serêkaniyê bi navê encûmenê xwe çûn. Heft salên nehatin serê kampên Serêkaniyê ziyaret nekirin. Yanî koçberê me ziyaret nekirin. Nizanin ka koçberê me li ku dekê ne. Xwestin xwe bi navê Serêkaniyê biçin Serêkaniyê û bi rêveberiya wê dekê re civiyan jî û tiştekî jî bi dest nexistin. Û piştre jî dema ku ji Serêkaniyê Derketin yanî yanî weke weke ku hundir Serêkaniyê baş e, olekariya wê heye, kereba wê heye, her tişt temam e. Ma mijara xelkê Serêkaniyê ne nan û av tenê ye. Ma kî bi nan û ma însan bi bi tîn û birçîbûna re tekoşîna me ne ji bo xwarin û vexwarinê ye. Tekoşîna me jiyaneke bi rûmet e. Em vegin em serbilindî vegerin, em doza mafê xwe bikin ku ez bikan bi zimanê kurdî biaxivim, kes li hemberî min pê min pêkirinan neke. Ji bo jî ez dixwazim di riya Ronahî TV koçbera xelkê Serêkaniyê were bêjim. Yanî heft salên ku me zor û zehmetî kişandin, me zehmetî dîtin, demeke pir kêm maye. Em guh nedin ev dezgehên ku dixwazin şerê taybet li hemberî me pêk bînin û ji bo xwe diayetan dikin. Evana hinek kes ew jî bi aliyên siyasî ve girêdayî ne, dibe ku bi Tirkiyeyê jî girêdayî ne, dibêjin vegerin Serêkaniyê temam e, ava wê heye, kereba wê heye. Em dibê mijara me, doza me ji van mijaran zêdetir e. Malê we hatiye talankirin, xaniyê we hatine şewitandin, heft sal in zarokê we hatine şewitandin di kampan de. Hûn xwedî doz in. Em xwedî doz in. Rûmetekî me heye, kaxezekî me em dikarin zextê li hikûmeta Sûriyê bikin. Ev zext çawa em ê bikaribin? Dema ku em bi kom vegerin. Yanî hêvî daxwaza me heye xelkê Serêkan teke tek venegerin yanî. Ev a tu carî xizmeta me nake yanî. Heger tu tek tek vegerî tu nikanî hindir Serêkaniyê de heger bê mala te bişewitîne li pêşiya te. Destdirêjiyê li hemberî te li zarokên te jî bike tu nikanî deng bikî dema ku tek tek vegerî. Dema ku em bi kom vegerin, bi awekî rêxistinî vegerin û li Komîta Koçberê Serêkaniyê godar bikin, li rêveberiyekî me yî xweser heye, hêzên ewlekariya hundirîn heye. Mane ana mijara koçberan rêveberiya xweser Mijarekî esas girtiye dest e, hevdîtinên xwe tim dike. Em tim van saziyê xwe guhdar bikin, hêzên ewlekariya xwe guhdar bikin, wê demê daman heye, em ê bibêjin wekî Komîta Serêkaniyê damanekî em didin xelkê xwe, em bi hev re vedigerin. Ne em ê li vê rekê rûnine û em ê ji xelkê xwe re bêjin vegerin. Ew kesana bi vî rengî hanê dikin. Li hundir Hesekê yan ku deverên din ê rûniştine ji xelkê re dibin kerem bikin Serêkaniyê kerebe heye her tişt ewle ye. Na. Dema em wekî komîte em bi hev re em ji xelkê xwe re bêjin em hazir in em bi hev re vegerin, em ê berî her kesî di hundir serê kaniyê de bine û em ê di riya weşana zindî di ser Ronahî TV em ê di hundir serê kaniyê de tevlî bin em ê ji xelkê xwe re bêjin vegerin. Ev kengî pêk were? Dema ku em. Bi rêxistinî vegerin, ne û teke tek. Ji bo jî banga min ê esas ji xelkê Serê Kanî bi vî rengî ye, em pir ecele nekin. Rast e, dibe ku xelk hinekî vê gotinê cana ji me re jî dibêje, dibêje ma ma em di konan de perîşan bûne, ma em êdî ne em nema êdî dikarin tehemûl bikin. Em jî koçber in, em jî malbatên me jî di hundir kampan de ne, em jî di hundir konan de jiyan dikine. Lê tiştekî pir kin maye. Çima em ê bikaribin derfetekî pir kin maye, em ê tiştên pir yanî bi rûmet, Vegerekî bi rûmet wê baştir be ku em vegerin koletiyê ji wan kesan re bikin. Yanî ji bo jî dema ku em dibêjin bêhna me re dibe hinekî fere be, bi awayekî rêxistinî em dixwazin mijarekî xwe bi bi awayekî serbilindî em vegerin Serêkaniyê. Belê Mihemed Haco endamê Komîteya Koçberên Serêkaniyê spas li ser axaftin û nirxandinê gotin me Robîna re parve kir. Gelek spas ji bo we û hemû temaşevanê we re jî. Belê spas xweş.